Temaşevanê me hêja merheba ji ber bernama geştiyar em dîsê pêşberî wan e em li ku ne wek hûn dibînin em kêleka behrê ne em hatin Antalya me got em herin Antalya jî xwe re bibînin herin kêleka behrê me havînî çilê havînî yî divê em herin tatîlê kêleka behrê ji xwe re betlanekê bikin îsal pêv de em xebitîn divê jî em herin cihê wa xweş jî cihê behr lê cihê av lê yanî ez dibêjim ew jî heqê me yî ji ber vî yê me da rê ji Amedê da rê û em hatin Antalyayê niha em li kêleka behrê ne wek hûn jî dibînin çi cîkî xweş ê. Çendakî dê em ê têkevin behrê jî û em ê kêfa xwe coşa xwe bikin lê min derew kir. Wele em li Amedê li Egilê ne. Yanî erê me dilê xwe xweş kir me got em li Antalya ne lê em li Egilê ne. Niha li vir bendav çêbûyê vir jî şûna wê bendavê piştî bendav çêbû pêve vir îdî gel tên vir wek ji bo seyranê him têr û dinên nanê xwe xwarina xwe dixwin û dikevin avê û her wiha tiştê ku em divînin yanî wa qeyqê wan hene li qeyka siwar dibin, keştiya siwar dibin û digerin. Her wiha Egil şûna dîrokî jî bi rastî jî ji vir de jî xuya dike wa kelek li wira ye. Divê gelek keleyê din ê û cihê dîrokî jî yani şikeftê wê jî pir in. Îro em jî hatin Egilê yanî belê ne Antalyayê lê hema çenikek wî jî em bêjin digihê Antalya ya jî cihê wekî dinê. Ji ber ku ava wê heye cihek av lê hebe jî bi rastî jî gelekî rind û xweş e û destê me rê jê nabe. Ji ber vî hawî me jî me got îro germ e, îro pêvê û çelê avînî me rê herî cihê av lê hebe, cihê hênkayî lê hebe ji ber vî hawî me jî berê xwe da Egilê. Belê wek min got niha me hêdê hêdî di nav cihêk jê dibin wek tesîs şûna gerê em ê xwe berra nav wan din û hela min nerin ka li vira kar û barê wan çi yî û kî tê vira û çi dikin. Belê. Kam dest pê bikin. Herdê dibêjin şem û yekşem e. Erê. Ew çax çixwa miletê mesela gel tê? Yani çixwa tê qelebalixê wa çixwa hezara yê seda ye? Hezar e. Hezar hene? Erê. Mesela gitên vira çi dikin? Çi dikin? Pêxembera ziyaret dikin mesela. Anî tarî tarî cay tarî caye ye. Ciyê ciyê tarî ye. Erê. Tekne tûrê ye mesela lokanta mokanta. İşte eno nas dikê eno milet xweş e pir xweş cay. Erê. Tu ê te jî li vir tu li ber dikanê yî. Erê dikan ez bavê xwe. Ez bawer im ew wek lastîk wa hene ev wek vana jî tu dikanê difiroşin ne were? Erê simît e. Ev vir merê dikeve avê jî ne were? Erê erê dike avê. Ê ne kûr e Umut? Na. Na. Wa divê 70 metre, 70 metre çawa ne kûr e? Tu maşa şkenî. Cihê cihê nim nizme ye. Erê cihê nemz heye xalo. Wira ye. Wira ye he. Erê. Ez bawer im tu zazakî çetir zan ne were? Erê. Ji ber ku zaza ne were? Erê zazayê me ez. Ji ber vîya wî Umut hebkî lê disekine. Me got em veya jî bibêjin yanî Umut hebkî se ji ber ku kurmancî zêde nizan em zêde wî aciz nakin. Umut em vê mala te ava em ê xatir ji te bixwazin na û em ê wiha ber avê diherin ala bêçavê. Baş bi xatirê te û em divên berket bê karê te. Erê. Pardon merhaba işte. Merhaba abi. Navê te xêr? Navê min Şiyar. Şiyar navê te pir xweş e bi Xwedê. Şiyar tu li vir çi dikin ha? Tatî gerê ya tu li vir dixebite? Ez dixebitim. Dixebite ha. Çi kar dike? Garson. Garson he. Tu çi a ça çayê wan ê ya xwarinê? Xwarinê çay ferq nake. Ha di ku jor e ya jî? Jor. Ha tu li tu li wir dixebitî? Eh. Ha. Ê karê te çawa ye? Baş e, karê min baş e. Jê razî ye? Er razî me ez. Ê ya wê ye ya tu dixebitî? Xebitim. Ne ciyê wê ye ne werê? Ciyê me ye. Ciyê bavê te wan vekirê ne werê? Ha ê ma çi di navê ciyê me ye? Îsal çend sal bû we vekirî şêr? Û bû heşt sal ez bêm qeyey. Ji ma te şiyar wa kir. Bû heşt sal ne? E. Roja ki vebûyî heya niha tu dixebitî? Na, bû çar sal. Çar sal bû tu dixebitî. Beriya wê te çi dikir? Beriya wê min diçû oqilê. Hîna jî derim oqilê. Em derim oqilê em dişoxilin. E. Tu çi xwe bavê te çi xwe pere dide te? Pere nadin wele. O pere nadin te? Na. Ma tu felaş dibî felaş? Telefonê min digire cilê min digire dibe tamam. Divê ev e he wekî tu tiştin neyî. E. Ya ma bera yek carna çend quruş pere tê xist bêrîka te jî. Dikir cêba min canayî. Carna he. Û pirayê tu belaş dişixulî. E. Şiyar baş e xwe te û tê vir dixibitin saet çi hûn dest pê dikin? Ferq nake ma kînga bû em ser sibê tên êvarê derin. Erê serê sibê hûn tên erê. Ê gi tê vira saet çi tê tê vir dest pê dikin mesela qelebalixî tê hêdî Yek, du, sisê. Pişt nîro tên pirayî. Eh. Giş piştê nîro tên. Çima serê sibê di nayên mesela? Xel ser sibê ew dikin, radikevin, radibin qawaltî dikin îna nû tên aşnê dikin, dûra tên nan dixwin. Ê şiyara tişkî bêjim mesela ji vir dervî Amedê ji wekî dî jî tên bajarê wekî dî. Ji ku tên pirayî mesela? Batman, Îstanbul, her derê tên. Ha. Belê. Îcarê wê hûn ji vir him xwarinê çêdikin û him çay û vir di wê dê. Em pirs kin mesela xwarinek we çiqasî ye em vêjin. Hûn vir buha nafiroşin ne verê siyar? Wele eynî standart. Wele. E wele. Mesela min got ez ê kebabekê bixwim. Kebab abe Adana 25 e. 25 e. E. Yani normal normal yani ne zêde û ne ne kêm jî baş e yanî. Ê de baş şêr zêde em te negirin. Belkî karê te hebe belkî te her goş moş belkî êk birçî bûna hatine. Bavê te jî mer nexey dibê we sekinan dî milet benda goş û birçî ye. Wey şîr em dê mala te ava. Hadi sax bê. Belê temaşevanê me hêja niha em jî em ser hundirê em vêjin di keştiyê de ne. Xwediyê keştiyê jî li ba me ye. Niha me qala wî û keştiya wî karî wî bikin û em ê pirs bikin hala bê rewşa wî çawa ye, rewşa karî wî çawa ye. Belê keko merheba. Merhaba, hûn xêr hatin. Nav xêrê de be. Ha berî em bişa ew çi ye ya oo. We ez jî bikin. Ev tişta jî heye li vir he? Jet ski heye. Wow babo tam bûyî behr bi Xwedê vira. Belê nav xêr keko? Navê min Binyamîn. Keke Binyamîn niha tu ev keştiyê karê wê dikin were gemiyê Gişt vana dikin ew em miletê tên em digerîne ew ê zî tên mesela em danî dikin cî sî ew em pîknîkê ew dikin dîsa telefon dikin em tînin vira. Erê yanî sadece ew ê ê tûrê nine vana. Yanî terê hûn nagerîn û wan datînî jî. Mesela li wir cî hene ki merê lê rûnê û pê seyranê bike. Cî siya darê dara heye erê. Ew ê ê siya zinara heye. Em danî dikin. Ana dîsa pîknîka xwe dikin telefon dikin min re dîsa em tînin vira. Dîsê dere wan tîne. Ez vira tekne dişixulînim. Ew em xwedî lokanta me zî. Em lokanta em her. Wekî dî çî we heye? Wekî dî jî heye? Na. Ew hevane te her ew jet jet çi bû navê? Jet ê hevalê min. Ew jî tu ne? Na, ê hevalê min ew. Em hebkî jet hebkî vana nabe. Ew buha ye ew he? Na na ferq nake. Buha nine eynî ye. Bira hevalê min zî nan bixwe. Ava ya xweş bi para gîş ne ji min re bitit bê he? Erê. Ê baş e. Ê mesela kesekî bixwaze bigere. Erê. Tu wan dive heya ku ku mesela wa divînim wa li wir hawir jî wa ji wir tê ew keştî. Erê tê milet tê dibêje mesela em saeta kirya dikin vana. Erê. Ew ê dibin tûr davê em tûr davêjin. Tûrê me jî ew ê kela yê kela eglê. Erê kela eglê. Erê ew jî tarî yê tunelê wê heye ci mezarê berê heye. Ê baş merê kar tê keve ew wê kela. Na erê erê tê tê dike meza ew ê çar hebe. Çar hev mexara heye ew merdivana weka Ew şikeftana te hildikişe. Jor tunel e. Na na ew kela te got. Ew kela me min wa li wir sekînî keştî jî li wir sekînî min wa berwe der. Sekînî ya na? Dimeşe. Merê kar têkeve ew kela. Hûn wir disekinin? Yanî em bixwazin em disekinin mesela em derin hundirê wî digerîne dîsa em tên vira. Binyamin ew ciyê em zanin keleyê cîkî dîrokî jî tarîxî ye. Cîkî dî jî heye mesela dîrokî tarîxî? Meza hundirê Egrê de heft heb kel heye. Erê. Wê kela Amînî, kela Selma ew kela Kund Bayquş. Erê. Ew ê din jî nizanim wela di heft sê heft ne heye. Hûn gelê tê vir meseleyek wek me ez hat vira. Hûn wan divin wira ew kelana digerînin yan na? Na vana tek hûn rehet derin. Ew ê din mesela pir jor dayê. Bi navê dimane ya? Na na jor dayê rê tune. Rê tune. Erê. Û ez bawer im egilê warê pêxemberayê jî ne warê. Mesela Elyesa pêxember bû li vir bû jor da. Jor da hatin û belkî dît. Camî wî hundirê avê da ye. Binê avê maye. Ew Zülkî pêxember jî cêr da bû pir pir cêr e ew pir binê da mayî çunkî pişta çem bû berê ya. Erê. Ber ku bendav çêbû beraj çêbû di bin avê ma. Giş bin avê ma. Ew ê Cî pêxemberê da medresekî hebû. Ew zî medresek dîrokî bû. Ew ji wê lê. Erê ew zî binê avê ma. Erê ew medrese ez bêm heşt heşt bû ki ne bû odê wî hebû. Ew pir pir berê bû. Mesela weka. Navên çend hezar sal berê bû? Ya jî şeş sal. Meza van kelê Asûriyan ê. Asûrî zî dibêjin mesela Mîlatan önce 3500. Erê ver heta pênc 6000. Anî 5000 mesela 2000 zî ê me yê mesela 5000 dîrokiya wî heye. Ê baş Binyamin mesela hûn vir dixebitin ana ev keştiya te dajo. Yekî bê siwar be ez mesela. Tu çi xwe pere distîni? Ez özel dişuxilim mesela û ev ê din mesela hûn giş tekne û tekne xwe tije dikin derin. Yek yek distînin. Erê ez yek ez yekê digirim derim özel mesela tu Yek bi çi xwesî? Yek ailekî 30 milyonê me herê. Û xwe el adinê em yek yek siwar bin? Ew jî ew ew jî 30 milyon e ema tije dike mesela. Sî yekê ra sî yekê ra sî yekê ra. Ma ji dêvla ji dêvla ez herim wir nav heqa miletê ji xwe re ate Her du jî 30 milyon ne were? Aynen herê. Wê çaxê me ji xwe re hate siwar bi çêtir e. Wa keştiyek jî derbas dibe ez bawer im. Ew mezheb ew tije kirine ew tije kirine erê. Ew tevlî hev in. Erê. Mesela ayrî ayrî girtine derin giş. Binyamîn divê keştiya min bi vî şiklî kesê ku were bi taybet ji xwe re kirê bike wek mesela ez û van hevalê min ê kameraman tenê wan digire û wan digerîne. Ew keştiyê din ê divê kî were mesela Mezin e jî ji ber ku sed heb bijî sed heb digire û lê siwar dibin û ji xwe re digerin. Ez bawer im ew ê a Binyamîn çêtir bi taybet mere ji xwe re bigere bi keştiyê çêtir e yanî. Belê kekê Binyamîn em divên di karê we de di serî de em divên bira bi berket be û tum û dayîm baş be û niha em ê xatirê xwe ji te bixwazim dê mala te ava xatirê te. Spas oxir be. Belê niha temaşevanê me hêja em li ba navê veya çi yê keko? Jeskî. Jeskî em li ba wê ne bi rastî ji di emr û emrê xwe de min cara ewil ev dîtiyê û bi xwedê mere lê nerê êm bi xwe ez cê ditirsim newerim lê siyar bibim jî. Ê carê keko serî di merheba ji te çawa yî baş î? Sax bê te şikur dikim tu çawa te baş î xêr hatine. Sax be nav xêrê de be nav xêr keko? Nav Umer. Keko Umer ev ya we ye ya te yê ne werê? Ey ey me hevalê me heye ana bira me ortax dişoxile. Viya me 30 milyar girtî. Ev he 30 milyar he? İkinci el me girtî 30 milyar Adana re me hatine. Ana turî wî didi. Turî me we dere wire qral mezarî wî baxçeyê dere siwar dibe virê virê. 30 milyon 25 milyon ana bira hevalê me bibe 25 milyon 20 milyon didi. Kî dajo? Ana Mesela va ez hatim got ez dixwazim lê siyarim. Na bira Ez ez da jor. Taze jor. Ana te da jor. Ana kulamış be bira pera rahat be. Ana can legi ma heye. Ana can legi tağmış dike. Ana göstermiş dike bira. Ew rê me bide. Erê erê te dibe tana dibira suwar dibe. Tişk. Yani ez dawiyê suwar dibim ya ez dajom. Te da jor de suwar dibe. Haya wan walla ez newêrim. Na tişkî nabe. Ana sera göstermiş dikim bira siwar dibe dibe. Siwar nabe yani em sera heye diheb ez te ez te siwar dibim abi. Xota ki ez ez newêrim. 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 Te siwar dibim. Ez te qulamiş dikî dibira ez te re paşê tem bira siwar dibim vira têm. Wa ana du heb du heb. Hevalê me were têr ana bira saxlem be ana qeza rîskî tune be. Ana bira were yek wêrê can le gîle me zeyê siqitî tune be. Ana destpêkira bikişînin jî bela bikişînin jî. Bikişîne. An. Ha wa çû. Wela çi xweş derê ya. Erê xweş der abi. Aha lê xwe ta wa serê wê ra. Saete 140 kilometre der abi. 140 ser 140 derê. Saet saet. Wela firriya. Der abi. Babo Xwedê li kar nêziyar be. Henî kar li keştiyê siwar bibim. Îca te were li wir siwar Were ez te re siwar ez tek tu. Na ez newêrim siwar bibim. Na were were. Walla ez newêrim. Navê çi? Hûn derin heya ku hûn tên? Hûn derin wêrê ana Qral Mezarî wî merdîwen heya. Ew mezela heya. Merdîvane re ye. Wî Qral Mezarlixî a wî baxçê de koşe ferîbotê de ye vira Qarşî de vira siwar dibe bira were. Dîsê tê vira yanî awa Tirkî wa davêje Ana bira bixwaze mişterî bira bixwaze mişterî wan daqaz dide ana uzun tur dide her wê wê di tura ana di tur dide em didin yanî daqa didin tur didin. Awa hat bi Xwedê me jî yan jî belê meraq kiribû. Na Xwedê newêrim. Na wela ez newêrim. Ez avê nizanim tu zanî. Îja ji ber vî ew jî. Ez ez diqutibim ez newêrim. Bila hevalê me wan lê siwarên. Piştre tamam. Ê me ez bi xwe ez ne. Ew firên e? Na, wî sadece wî ya. Wî karê dikanê siwar dibe dere. Siwar dibe he. Di berdanê disekinî. Ha viya viya ya. Ha mandala wî zeye. Mandal basmî dike di şoğlî viya. Basmî dike dere berdanê disekinî. Ji ana te ev girê da? Herê me girê da. Girê dayî. Hala bisekin te girê dayî ez wa ez wa lê şerê me ya. Hala bisekin. Xwedê ez. Were were. Siwar be. Hala ez hevkî sawa xwe bistînim ya. Belkî ez lê siyar bibim werê. La pir dihejê ye. Na babo na. Ka ka min bigire ez dakevim bê qeza û bê bela. Bê qeza bê bela. Belê temaşevanê me hêja. Wek we dît ez çi xwaz bi tehlûka derbas dikim sif ji bo ku hûn bibînin. Ya na Xwedê wekîl ez nikê xwe jî navêjim me sif ji bo we ha. Hûn dibînin min çi xwaz tirsiyam dibû ku ez têka tema navêjî. Ez çi xwe bizonekim yaw. Tamam bes ez were yek dirîv bikim ana bira Çi? temaşek. Çi bike? Serda anahtar bide me. Te çar bike? Ez zar vedim bi kamera bikişîne. Ha ha tu tu lê siwarê ba ha belê. Abdê dirîv bikim bira kamera bikişîne. Belê tamam. Kawer. Belê ana ew ê hevalê me bajo û em ê ji wî rê bidin. Belê temaşevanê me hêja em çelê avînî denik germ e bê cemed jî nabe. Niha em hatine vira bi tirkî jî divên dondurma. Min got ez ê kê bixwim û ez ê ji wer tune yî. Zimanê xwe bi dora devê xwe nexin tenê ez ê bixwim. Ji ber ku yanî min destê min vala ye ev destê min vala ye te kamera giran li ser de ye. Keko merheba ji te re. Merheba Feratî. Nav xêre de bim çawa baş in? Saxbê birê min baş te? Bera sax bi karê we çawa ye? Wela baş e saxbê birê min. Vira dikana te zêde çi derê? Doldurma derin, av derin, simît derin, simît derin. Çikolata çikolatayê. Evana evana pir derin evana. Canê lagît derin. Wala. Ya bi Xwedê yek ji wana ji min lazim ji ber ku ez bi avê nizanim. Yeka wan bi çi ye heba wan? 20 milyon, 25, 3 milyon. Erê. Ev wek em bêjin teker bi çi ye? Tekel pêncî 20 milyon. 20 milyon. Ha 20 milyon tekel. E baş tê firotin keko vana. Baş ya. Şu baş ana. Av e ka ez vana buhayê ez cemedekê bixwim ez. Ez doldurma ki Maraş bide. E e belê tamam bide. A Maraşê. Erê Maraşê. Doldurma Maraşê. Vakti doldurma Maraşê. Valla. Erê valla. Bira deneme bikir. Eger xweş nebe bira perîz mede. Na yaw çawa na na xweşê muheqeq ma. Hala bê. Birim te? Ev çi xwest bû? Na na nedwan. Ev çi xwest bû? Doldurma. Milyon ki nîv. Milyon ki perê xalo bide yê. Pera jî ew dide. Ez dixwim ew pera de. Na na bira bira xalo kîsê xalo bi. Na na ça heqê te ye heqê te ye. Tamam bira te re helal bi. Heqê te ye xalo heqê te ye wî ma dibi ma. Perê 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 xalo bide ye ha. Milyonekê bide ye. Te got milyon, te got milyonek ne? Hema va 5 milyon. Ma ne ji kîsê te yî. Ê ser jî ne. Dibînin erebe jî bi keştiya tên. Ez bawer im ji hêla wî ya lê erebê wan siwar dike tîne vir û ja ji vir jî derbas dere. Xalo ev çi mesele ye? Hûn çi dikin vir erebe ji ku tên divin ku? Hûn ji gund ji gund têne? Em karin çend sewala bikin ev hûn ji ku tên çawa ev mesele çi ye? Çawa sewal bikin çawa? Ev hûn bi bi gemiyê erebê xwe dikişînin vira. Em ka çawa çikî tune şimdi? Ha. Rê wekî di tune? Rê tune. Rê pîranê. Çawa xal were. Were erebe li we nekeve. Rê te got çawa xal? Me got rê hey feqet li vira nizîk bi diham tê. Ha wekî di dûr e he? Na dûr nine Egilden tê yani çini dolaşıyor. Hûn dixin qeyqê hûn qey ketînin. Na qeyek li vira me otu. Veya veya Rêya. Erê. Tê keviz me ber de berajê wê derê ereba tê siwar dibe. Pera tîne ne warê? He? Bi pera tîne. Na na bi pera ne. Ev belaş tîne. Walla. Ha. E kî dixebitîne? Ê kê ve dixebitîne? Ya ev ya resmî resmî. Resmî ha belaş tîne. Ha ê da baş. Ê baş e xalo oxira wa xêrê be em dibêjin. Wa hûn ji gund hatin hûn ê herin. Belê. Me gotiye em ê qeyikê siwarên û em ê bigerin. 30 milyon ji me distan. Îca divê veya belaş e em ereba xwe têxînin em ê bên em ê herin wir tamam. Û em ê ji xwe di nav jî bigerin. Em pera nadin niho ji ber vîya wî. Lê ez bawer im heyran zêde ciyê dîrokî wan nagere. Tenê hema rast merê divi wira. Ji ber vîya wî mecbûr em ê perê xwe bidin. Belê hinek xort li vir hene. Li vir jî dikevin avê wek hûn dibînin temaşevanê me hêja ev xorta ji ber ba me yê benda me bû. Keko merheba ji te re. Merheba abi. Nav xêr? Ezîz. Ezîz ji bo avê hatiye virane werê? Erê. Te ev jî li xwe kiriye? Erê. Tu ji wek me avê nizanî? Erê ez pir nizanim. Pir nizanî. Erê. Tu ji ku ye? Ez Diyarbakirê de me. Ez Amedê ye? Erê. Ha. Tu ne Egilê ye? Ez gunda me Egile. Gundê Egilê ye? Erê. Ha. Diyarbakirê de difiroşim. Ma dikanê mirîşka me ye. Ê dikanê mirîşka heye. Li ku? Ê Bağlarê de ye. Ha tu li Amedê ye? Erê. Ha. Îja tu hatî vir ji bo gerê hatiya gundê we wan li vir heye. Te çi qala tişkî kir? Gundê gundê wan li vir. Gundê we li Egilê heye. Erê. Ê tu her sal tê vira? Erê ez têm. Tu salê çend cara tê vira? 10 sal. Dibe 15 sal. 15 sal. 15 15 car. Car evet erê. Ez pir kurmancî nizanim. Çima tu nizane ya? Li vir Zazakî ye. Ha tu Zaza Zaza zanî? Erê. Sekeno? Baş e sekenî. Am am xelas. Am xelas. E baş ber ku gundê we nêz te her gav tê ne warê? Erê. Ha wele baş e. E ya ma xwe nêz tu çawa heta îro avê nizane? Wele em pir natin baraje em li vir e da core dane. Yanî ê me ez li gundê me bi rastî jî gol tune bû, çemeke bû hebkî dûr bû. A nav xwîdanê jî a siz xwîdana xwe jî paqij kim. Çemek hebû ku dibû havîn a bostek av diherikî ya nediherikî. Tenê vê ji jivistanî av diherikî. Ji ber vî avê me av nedît. Ji ber vê ji avê nizanim. Lê ê te mesela gund nêzî niha lazim tu wek mehsiya zanî vaye. Lê fêr bibe va te ev ji xwe girê dayê. Hûn derin heya ku kure? Ku bibe ser. Yani mesela ew wa li wir yek heye. Li wir çend metre kûr e ava wê? Nizam deh heye, deh heye. Tu çûyî heta wir? Erê. Ew li te yî ne werê. Ew li min be ez yerim heya wir jî. Ê da baş e te gotibû nav çi bû min ji bîr kir. Ezîz. Ha Ezîz. Niha hûn ê xwe bavê navê? Tamam. Da xwe bavê navê em we bikişînin û em divên em spas. Tamam. Û de hadê qewet bê. Belê ana xwe bavê navê wan bikişîn. Belê temaşevanê me hêja ne keval ji vir mehsî dikirtin em jî hatin ba wan. Keko qewet be. Saxbê abê. Çend mehsî te girt? Panc, şeş heb. He. Mezin in çûk in? Normal e. Yek mermesî heye. Ev çend saet tu sekinî li vir? Çar pênc saet heye. Çar pênc saet te pênc heb girtiye? Na na pênc kîlo min da xaldê xwe. Ha te pênc kîlo girt. Min pênc kîlo girt viya çar pênc heb ne me aw re girt. Te ew 5 kilo da kê te got? Xalê xwe. Te da xalê xwe. Xalê te çi kir? Difiroşin ya hûn ji bo malê? Ji bo malê. Ji bo malê. E kîja Mehsîn ev? Navê wan heye? Navê Qaragöz. Qaragöz. He. Navê çi min qene bîstî Qaragöz ya? Îca tu divê te çend kîloyê dibigirî? Îro. Îro. Wata 5 heb girtî ye? 5 heb girtî 5 kilo dî 6 7 kilo. 6 7 kilo. He. Te 5 heb girtî ye ya 5 kilo te girtiye? Min 5 kilo girtî viya zî 5 5 heb. 5 heb. 5 heb çend kilo ye? 2 kilo. 2 kilo. He. 5 hebê dijî bikirê dibê 4 û 5. Îca ana te digirê te çi avêtî te tor avêtî ya şewqê? Çengal. Ew te çeng yek tenê he? He yek tenê. Tu serê wê çi dixê? Mesiya piçûk. He mesiya çûk dixê. Tu karî rê me bidî ya hey ba te tu yek rê me bide werê. Halo? He ka ew çenqala te hetune? Çengal heye çengal. Te avêtî? Avêş. Te avêştî he? Em masî tu davêjî. He. He masiyê te digirî pir mezin e. He mezin e heye. Ewir de em karin bivînin. Hala bê çiqa mezin e ya. Hala bê çiqa mezin em bivînin ji me merak kir wala. Ew mal masî jî heye. Oo. Mal masî dev te nake. Oo maşallah. Mezin e babo. Kadın kadın din. Hala? Yekî em karin derxê. Bera nav destê te de neşemite nerê. Ha viya mar masî errek. Ha ewa devî wî de yew çenxel he. Ha. Ha. E masiyê dî masiyê dî jî mezin in. Ne were? Hala ka û masiya jî em yekî bibînin saxin wa ji xwe. Ha. Ez bawer im ev masiyana wê Tehma wê jî xweş bin ya çunkî pir mezin in û ew kin firê jî maşelle. Aya nîv kîlo heye ne werê? Baş e welle. Ena ne wa seyda te baş te 5 kilo jî girtî û van hay jî 5. E ev mar mehsî te çi bike? Ma mesî ser birînê xwe çî kir. He. Wa babo divê da datînî ser birînê xwe. Mar mahsî ji bo vî hewî divê baş e. Ê şikestî ya cî derketî ya şewitî ev mar masî datînî ser keko? Wala Wala ez Na baş. Min got te dît dişewite ya nûr ya jî dişkê nigê mere dişkê qirılma. Yani ji bo kîjan ji bo kîjanê? Hepsine hepsine. Ji bo kîşa baş e? Ê baş navê te xêr bi keko? Musa. E keke Musa em dibêjin qewet bişte rê. Savê abê. Berket bê. Savê abê savê. Keko merhaba. Merhaba abi. Çawayî baş? Baş im. Sağ ol. Tu çawayî keko? Sağ be ser çawa. Tu çawayî xanim? Sağ be mala va waz nerim û şilin û nûj avê derketine. Çima? Min got hûn nûj avê derketine. Erê erê. Hûn zazakî zanin kurmancî? Zazakî zanî kurmancî nêzanin. Kurmancî kêm e? Erê. Ya wayî jî zazakî qe nizane ya. Yani çend çend gotin zanim? Em kurmancî ama piçûk zanin zazakî em zanin. Em zazayê viraz zazayê gişkî zaten. Gişkê êgilê zazan e. Tev de tev de gişkê. Tev de gişkê zaza û nizanim ez bibim kurmancî wele. Abi vana gişkê êgil zazayê ma û tev de zazayê kurmancî ama xwe rê elimî ye ewqa. Em pir nizanin. Pir nizanin. Xweziya min jî wek kurma zazakî zanîba mesela hûn kurmancî tu vê nevê hûn fehm dikin ê min ez qe fehm jî nakim. Te ji min fehm kir? Min te fehm kir. Ez te fehm dikim ez nikarim bibînim. Nikarim bibêjî. Erê. Hûn ji ji Egilê ne ya hûn gundê wê ne? Em Egilê nin. Egilê he. Gundê wê zatî kurmancî gundê wê heye ne em va kurmancî zî em gundê wê zatî elimîn û qazî. Ê gundê wê kurmancî he. Kurmancê zazayê awa navivdane. Hûn Egilê ne merkezê navendê ne? Erê erê. Ê hûn çi dikin? Hûn dixwînin ya hûn karkî dikin dixebitin? Na öğrenci. Öğrenci. Erê. Derê üniversite ya lise? Lise, lise. Ne zanîngehe yanî ha? Ne üniversite? He, lise. Baş e. Te qedandî ya na? Çima? Qediya lise? Na. Çend sal ma? 10. sınıf. Ay daha de ye ha? Erê. Çi çax diqede? Çend sal ma? Hîrê. Sê. Sê sal. He herê. Çawa sê sal emrê te çi ye? Maşallah te nerim tu mezin. 17. Hevdeyê te. Herê herê. Ew çex salek mayê tu dibêjî çi? Wê du sal mayê ê me ez mekteb qediya min lîse berda ez înkana doxşixulim. Ha tu çi kar dikin ha? Wela awa em derê gurbetê awa. Em tê zî viran em xwe re tê viran baraj jî em xwe re awa tişta dikin. Ê mesela xwe te derê gurbetê derê xerîbiyê tu li wir çi kar dikî? Vira de wela tişta nakim. Têm mala xwe digerim tişta. Na na xwe te derê tu derê derê welatê wekî Awa de gişti bi awa bo şîşe awa de gişti bi ama pir nare zatî awa sê çar mara em derin tê. Awa em tê xwe re mal. Tê xwe re mal he. Erê. Ê carê hûn tên vir dikevin avê jî ez bawer im û mehsiya jî hûn digirin ya na? Mehsî wele em xwe re digirin û em nagirin mesela tê xwe re em dikir avê pir. Mesela ez ev bêjim li vir mesela her kes karek dike tu zanî hûn nikare li vir karkî bikin? Em dikane em kar bikin. Her giş her tişkê me em kan dikane bikin ama em ava dana xweş e. Were hema ji xwe rûnê xweş e dibêje. Erê ama daha xweş e. Wellay ji me re bi serefi xweş e. Erê wele tu rast dibî. Ê de baş e. Navê te çi bû keko? Sidiq. Sidiq em ê xatirê xwe ji we bixwazin. Me wa dît hûn rûniştibûn me got em hal wextê we bipirsin. Hal wextê xwe hal wextê we hûn divên kêf kêfa me ye. Ne werê? Ewre awê. Em ji xwe rûniştin ber piyê behrê yê û kêf kêfa we ye. Kêfa kêfa me ye wele. Ji xwe re yê ne werê? Hûn ji keskî dûr rûnanê hûn ji xwe rûdinên vir. Baş e ji xwe re rûdinên. Belê em dê mala we ava. Em dê bi xatirê we xatirê we keko. Xatirê we. Belê temaşevanê me yê hêja niha em li keştiyê siwar bûn û hêdî hêdî gera me yê keştiyê dest pê kir wek hûn dibînin ajovanê keştiyê me Minyamîn bûne. Minyamînê direksiyon destî wî de yê. Û ja wek me got direksiyon destî wî de ye. Me bivi ku em ê wiha herin. Belê em niha ku derin Minyamîn? Ana em derin ew ê cihê Kela Eglê. Ew tunela wî. Tunela wî re em derin cihê Qral Mezarlixî. Tirba tirba Qral. Erê. Ew Qralê Asûriyê ye. Navî wî li ser heye ya na? Wina dibêjin Qral îkincî Salmanastar. Salmasar. Erê. Salmasar me 20 bû bi rastî jî. Yani navê wî ji navê Asûriyan e. Erê, belê. Ana vî şikefta mêze resmê wî jî heye zanî. Erê. Ew ê cî erebe heye ya. Li wir şikefte ye. Erê, wî şikeft ra mesela tav tam derbas dibe. Erê. Ew ê fotrafê wê çêdibe. Bi cem fîgur heye ya. Sure fotoğrafê çi çêdibe? Ew ê qiralê. Suretî wî lê dikeve. Erê ez ê Ha ew çawa çêdibe ya? Gi ro xwe te ro dere ava. Erê. Mêze bize. La ka? Avana. Kanî suretî wî ala min lê min nerin. Ha ev e he? Erê. Ana xuya nake. Ana em kanin mesela bibînin. Ana em karin bibînin ne? Belê yanî xwe te ro hebe xuya nake. Ro der ber ava. Ha. Ana xuya dike. Li vir jî van şikeftana hûn derbas dibin ser kel. Keley ewil jore kele. Ji şikefta derijor he? Erê, eynî weka ew ê din e mesela merdiwan merdiwan derijor. Ê qe hûn hûn tê de meşiyan e hûn çûne? Em derin erê. Yanî rê tê de heye ne? Rê tê de heye hundirê wî zî tarî ne. Tarî e mesela vir lê nerin ew şikefta. Qulek wa biçûk e. Qule na na mezin e. Weka mesela erebê tê derbas karin dibe erê yanî. Yanî devê wê werê teng e lê. Teng e hundirê wî pir erê fire ye. Heval vir jî ji xwe şikefte ne. Ha wa pêlik xuya kir ji xwe ne werê. Ev jî derê kelê he? Ew jî derê jor. Derê jor. Û ya vir ev vir çi ye wir? Ew mezarê qral e. Ew tirba wî li wir de ye? Tirba wî li vir e. Ew vana zî giş wek ji bo avê çêkirine erê. Ew şikeft zî weka odayê weka odayê hundirê wî zî weka wê qoltix çêkirine ama qoltix nine ew jî mezer e. Hundirê wî de erê her hundirê mesela şikeftê de. Du heb, sê heb, çar heb mezar heye. Tirbe heye. Belê temaşevanê me hêja em niha hêdê dî per ji kefta derin û ji wir jî wek kelayekê heye ew divê tirba qral di wir de ye. Ez bawer im tirba wî derxistine lê şûna tirba wî bû û niha jî em divînin wa pêlik jî xuya dikin. Van pêlika xwe ta ku me rê bi jor de hildikişe me rê dike kela jor. Belê dixwaze rê jî bide ew pêlikana. Belê temaşevanê me hêja gera me li ser avê hêdê hêdî diqede. Wek hûn dibînin muzîka me jî heye. Li ser bi muzîkê re di vê keştiyê de û tu ji xwe li ser avê digere di nav van çiyana tu digere bi rastî jî tehmek wê heye nayê gotin û roj jî ga derû ga tê muzîka me jî her dere xweş dibe. Navê muzîka me çi ye? Wesê. Ha got wala. Lê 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 wesîya lê jê xweştir pir xweş bi Xwedê va êdê dijî em em derin dike biqede lê bi vê muzîkê em biqedînin bera hemkî piçkî hûn jî muzîkê gudarî bikin belê. Belê temaşevanê me hêja em gaştin dawiya bernama xwe. Em îro li ku bûn? Em navçeya Amedê Eylê bûn li ser bendava wê bûn. Em ê niha xatirê xwe ji we bixwazin. Em divên heya bernamayek dê bimînin xêr xweşî û bi xatirê we teva.